Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî guhdarên hêja, em ê îro di sohbeta xwe de behsa duayê bikin. Dua îbadetekî mezin e ku ji Xwedayê Teala re tê kirin. Dua mana wê ku însan ebdîtiya xwe ji Rebbê xwe re dê îfadekirin û însan muhtaciya xwe û feqîriya xwe ji Rebbê xwe re didê xuyakirin. Vêya mana duayê ye. Dua mana xwestina, dua mana îfadekirina muhtactiyê bi bal Xwedayê Teala ve ye. Xweda Ezze we Celle di Qur'ana Kerîm de bi kelamê xwe yê şêrîn emr li me kiriye ku em dua bikin. Her îhtiyaciyê xwe, her nexweşiyek me çêbû, her musîbetek hat veya hîn bi ser me de nehatî, çiqas îhtiyaciyê me hebin ji îşê dinyayê û ji îşê axretê, Xuda Ezzewcelle dixwaze ku em wan daxwaziyê xwe ji Xwedê teleb bikin. Çawa ku Xwedê Teala di Qur'ana Kerîm de dibêje, Est'îzû billeh. Dibê, Ya Muhammed, we îzâ se'eleke îbâdî ennî fe innî qerîbûn ucîbû de'weted-dâ'î îzâ de'ân. Sedekallâhul azîm. Dibê, Ya Muhammed, wexta ku ebdê min suala min ji te bikin, ji te re bêjin ma Xwedê Teala li ku derê ya? Ma Xwedê Teala nêzîkî me ye ya de dûrî me ye? Fe innî qerîbûn, Xwedê Teala dibêje ez nêzîk im. Ucîbû de'wete da'î îzâ de'anî. Ew kesê ku daxwaziyê xwe ji min dixwazê û telebê xwe bi alî min ve dişênê, wexta ku ji min dixwazê ez duayê wan qebûl dikim. Dîsa Xwedê Teala di ayeteke dî de dibêje, dibê Ud'ûnî estecîb lekum. Dibê dua ji min bixwazin, tiştê xwe yê dinyayê, îhtiyaciyê xwe yê dinyayê, îhtiyaciyê xwe yê axretê ji min bixwazin. Xwedê Teala dibêje ez ê duayê we qebûl bikim. Xwedê Teala di ayeteke dî de dibêje, dibê Wes'elullaha min fadlihi. Gelê însana Ji xwe re bixwazin ji qenciya Xwedê, ji rehma Xwedê, ji xezîna Xwedê ji xwe re bixwazin, hûn çi bixwazin li cem Xwedê Teala heye. Ji Xwedê Teala ji xwe re bixwazin. Xwedê Teala emrê me dike ku em ji Xwedê Teala bixwazin. Dîsa Xwedê Teala di ayeteke dî de ferman dike, dibê Emme yucîbul muttarra îzâ de'ah. Ma ew kesê ku bikeve tengayiyê de ma ji xeyrî Xwedê Teala pê ve kes heye ku wî xelas bike? Ew kesê ku bikeve dirûmekî zor de wexta ku ji Xwedê Teala bixwaze ma ji xeyrî Xwedê Teala pê ve kes heye ku cewaba wî bide û dua wî qebûl bike û ji wê tengayiyê wî xelas bike? Na, ji xeyrî Xwedê Teala pê ve kes tune ye. Yanî Xwedê Teala bêje wexta hûn ketine tengayiyê de destê xwe vegirin û ji Xwedê bixwazin, ew ê Xwedê Teala we ji tengayiyê we, ji nexweşiyê we, ji musîbeta û ji bela wê Xwedê Teala we xelas bike. Dîsa ayeta herî muhîm di vê mewzûa he de behsa duayê de ku Xwedê Teala dibêje, Qul ma ye'be'u bikum rabbukum lewla du'aukum. Ku Xwedê Teala dibêje pêxember dibê ya ya Muhammed ji wa re bêje, Ma çi qîmetê we heye? Ma çi qedrê we heye eger ne ji duayê we bana? Yanî demekî ji bo ku hûn dua dikin, ji bo ku hûn îhtiyaciyê xwe ji Xwedê Teala dixwazin, ji bo ku hûn telebê xwe ji Xwedê Teala dikin, bi xêra wilo qîmetê we heye û qedrê we li cem Xwedê Teala heye. Yanî ji van ayetê ku me xwendin tê fehmê ku Xwedê Teala emrê me dike. Ku em tiştê xwe ji Xwedê Teala bixwazin û Xwedê Teala emrê me dike ku bêjî ji min re dua bikin, tiştê xwe ji min bixwazin, ji ti kesî dî nexwazin, ez nêzîkî we me, ez bi we re me û Xwedê Teala mesajekê mezin didê me ku dibêje qîmetê we, qedrê we li gorî duayê we ye. Çiqasî hûn duayê xwe, daxwaziyê xwe bi alî min de bişênin û hûn tiştê xwe ji min bixwazin, hûlqasî bêhtir qîmetê we û hurmeta we li cem min zêde dibe. Çawa ku Pêxemberê me jî gotiya, aleyhî selatu weselam, dibe Înnallaha heyyun kerîmun yestehî min ebdin îza refa'a yedeyhi îleyhî en yeruddehuma sifren xaîbeteynî. Sedeqa Resûlullahî fîma qal. Dibe Xwedê Teala ji ebdê xwe fedî dike. Xwedê Teala gelekî comerd a, gelekî merd a, yestehî min ebdin, Xwedê Teala ji ebdê xwe fihêt dike, îza refa'a yedeyhi îleyhî, wexta ku ebdê wî destê xwe bar wî ve vegirê, en yeriddehuma sifren xaîbeteynî, ku Xwedê Teala destê wî boş vegerênê û destê wî bê qebûlkirin vegerênê û Xwedê Teala tiştekî nedîde, Xwedê Teala ji vê nake fihêt dike. Yanî Xwedê Teala wî boş navegerênê gelî guhdarên hêja. Normal însanekî normal, însanek çê ber derî wî, ew însan fihêt dike ku wî feqîrê ber derî xwe vala vegerênê. Dikeve ji ew Xwedayê mezin, xwediyê wê rehm û kerema mezin, xwediyê wê comertiya mezin wê çawa ebdê xwe boş vegerênê û dua wî qebûl neke. Muheqeq wê Xwedê Teala ji bo wê dua wî illehî wê menfeetekê ew ê xêrekê wê bidê wî şexsî. Çawa ku Pêxemberê me dibêje aleyhî selatu weselam, dibê inne duaa yenfe'u mimma nezele we mimma lem yenzil fe aleykum bidduai. Sedeqa Resulullahî fîma qal. Dibê dua, Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, dibê muheqeq dua ew olayê ku hatine serê miho, ew nexweşî û musîbetê ku hatine serê miho û ê ku hê nehatine serê miho, ê ku Di pêşiyê de wê êne serê miho, dua ji bo vana teva menfeetê didê, van belayê henêkê, van musîbetê henêkê li ser miho didê alîkî, fe eleykum bidduaî, î de pêxember dibêje dibê ey ebdê Xwedê dibê li ser we bê, lazimî we bê dua, hej duayê hebin, dewamlî ji Xwedê Teala ji xwe re dua bixwazin. Daxwaziyê xwe, telebê xwe ji Xwedê Teala bikin. Xwedê Teala gotiye, Çi qasî ku hûn min bixwazin, ez we boş navegerênim. Ez destê we vala navegerênim, illehî ez ê tiştekî bidim we. Çawa ku dîsa Pêxemberê me dibêje, eleyhîsselatu weselam, Dibe yustecabu li ehedikum ma lem yueccil. Dibe dua yekî ji we tê qebûlkirin wexta ku ecele neke. Yeqûlu qed de'ewtu felem yestecib lî, Gelek însan dibêjin wela me dua kir, duayê me nehatine qebûlkirin û ecele dikin. Pêxember dibêje eleyhîsselatu weselam, Dibê heta ku hûn ecele nekin, bêhna we fereh bê, hûn hêviya hikmetê Xwedê bin, hûn hêviya rehma Xwedê bin, wê Xwedê Teala duayê we qebûl bike. Gelî bira, gelekî însan belkî dibêjin wela me dua kir, duayê me qebûl nebû. Lê belê kitêb dibêje dibê ew însanê ku dua bike illehî Xwedê Teala ji sê tişta wê yekî bidê de. Yan ew tiştê ku dixwazê wê Xwedê Teala jê re qebûl bike bê çi xwestiye. Yan ew ê Xwedê Teala ew tiştê ku dixwazê nadiyê de wê Xwedê Teala tiştekî dî bidiyê de. Çunkî ew tiştê ku ew dixwazê jê re ne baş e. Ji bo pêşiya wî, ji bo menfeeta wî zirara wî tê de heye. Ji bo ku zirara wî ew tiştê ku dixwazê zirara wî di wî tiştî de heye, Xwedê Teala wî tiştî nadiyê de, wê Xwedê Teala tiştekî daha bi xêrtir, daha baştir bidiyê de. Ku Xwedê vê jî nediyê de, wê Xwedê Teala ji bo duaa wî li axretê ew ê xêreka mezin bidiyê de înşallah. Yanî ew însanê ku dua bike, dua wî tu care bo şê neçê. Ya ew tiştê ku dixwazê wê Xwedê Teala wî tiştî bidiyê de. Ya di ji bo ku ew tişt jê re ne baş e xwe tela wê nakê nadî de wê Xwedê tiştekî jê diha bi xêrtir bidiyê de û ya de wê Xwedê Teala xêra wî, mukafata wî ew ê li axretê bidiyê de. Ji bona dua hinek adab hene, hinek usûl hene gerek gelî birayê misliman. Wexta ku em dua bikin, em berî wê xêrekê bikin, sedeqekê bikin, emelekî salih bikin, ew dibê sebebê qebûlkirina dua. Ya de jî em di secdeyê de wexta ku di secdeyê de em ji xwe re dua bikin ew jî dibe sebebê qebûlkirina dua. Wexta ku me dua kir em serê wê hemdê Xwedê bikin û selat û selama ser pêxember bidin û ji xwe re tobe bikin û em bi destmêj bin û berê me li qublê bê û destê xwe jî em halo vekin bar Xwedê Teala va û em bi navê Xwedê tewessul bikin, em bê Ya Rebî tu bi xatirê wa navê xwe yî esmayê xwe yî husna bikê, tu vê dua me qebûl bikê û di duayê xwe de em îlhahê bikin, em dewamli ji Xwedê Teala bixwazin, em tekra tekra ji Xwedê Teala bixwazin û a herî muhîm, a gelekî muhîm ku em tiştê heram hefza xwe jê bikin. Malê heram Em nehêlin ku bikeve hundirê mala me de, malê heram em nehêlin ku bikeve nav destê zarokê me de û bikeve devê kufletê me de. Ev ya gelekî muhîm e, çunkî pêxemberê me gotiye eleyhî selatu weselam, Dibê şexsek heye, dibê met'emuhu heramun we meşrebuhu heramun, dibê şexsek heye xwarina wî ji heramî ye, vexwarina wî ji heramî ye, fe enneh yustecabu lehu, wê Xwedê Teala çawa jê re qebûl bike? Xwedê Teala dua wî şexsî qebûl nake ku malê heram di nav malê wî de hebe, ev ya jî yek şertê qebûlkirina dua yek jî ev ya ye. Û piştî wexta em hû dua xwe xilas kir dîsa em hemd û selata bênin, hemdê Xwedê Teala bikin, wesfê Xwedê Teala bidin û selata bêjin Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin wa ala ali seyyidina Muhammed hem di serê duayê xwe de hem di dawiya dua xwe de em vê va selat û selama bênin. Ev ya jî dibe sebebê qebûlkirina duayê. Wexta ku me dua kir jî Pêxemberê me gotiye, eleyhî selatu weselam, gotiye, Ud'ullaha, dua ji Xwedê Teala bixwazin, we entum muqînûne bil îcabetî. Bira win kesin baweriya we hebe, şubha we tune be ku wê Xwedê Teala duaya we qebûl bike. We'lemû ennallaha la yestecîbu min qelbin lahin gafilin. Û Xwedê Teala dibêje, Pêxember dibêje aleyh selatu weselam, dibê Xwedê Teala ew qelbê ku xafil bê, ew qelbê ku meşgûl bê yanî ku bi samîmî û bi hicêkirin ji Xwedê Teala naxwazê yanî fikrî li dereke diya û ji xwe re dua dike, ji wî qelbî jî dua nayêne qebûlkirin. Wexta ku miho dua xwest, gerek miho hişê miho, fikrê miho li ser duaa miho bê, wilo bi samîmî, wilo bi zarzar, bi eşqekê miho ji Xwedayê xwe bixwazê. Wê çaxê Xwedê Teala dua miho qebûl dike û piştî ku miho dua xwe xelas jî kir, miho bêjî amîn. Amîn yan ya Rebî tu dua min qebûl bikî. Amîn mane ya Rebî tu qebûl bikî. Evana jî adabê duayê ne. Wexta ku miho dua kir, wextê bi xêr miho ji xwe re teqîb bike. Weke roja Erefê, weke meha Remezanê, weke şeva Leyletulqedrê, weke roja Înê, weke wextê sihûrê berî li mêja sibehê, piştî li mêjê ferz, piştî her pênc wextê ferz, mêjê ferz wexta ku em nimêj dikin, piştî wanakî jî em ji xwe re dua bikin ew der jî cihê qebûlkirinê ya. Mabeyna azanê û qametê, dua di wexta de jî Xwedê Teala dua qebûl dike. Wexta ku baran tê, wê çaxê jî Xwedê Teala dua qebûl dike. Wexta ku miho Quran xwend piştî xwendina Quranê jî Xwedê Teala dua qebûl dike û cihê meclisê zikrê, ew cihê ku zikrê Xwedê Teala tê de tê kirin di wir de jî miho dua bike Xwedê Teala duayê miho qebûl dike. Wexta ku miho çû seferekê, rêkê, di seferê de jî Xwedê Teala duayê miho qebûl dike. Wexta ku însan nexweş dikeve, însanê nexweş jî Xwedê Teala duayê we qebûl dike. Van wextê mubarek jî miho ji xwe re Bêhtir dua bike, dua di vir de bêhtir meqbûl in. Her zeman moj xwe re dua ji Xwedê Teala bixwazê, lê belê weke şeva Leyletulqedrê, weke êvara Înê, roja Înê, piştî özellikle piştî limêjê ferz, wexta ku miho diçê secdê, di van wexta de miho ji xwe re dua bike, di van wexta de dua meqbûl in. Xuda Ezze we Celle me teva bigerênê ji wan însanê ku dewam li ji xwe re dua dikin û xwe muhtacî Xwedê Teala dibînin, ji xeyrî Xwedê Teala pê ve xwe muhtacî kesî nabînin û Xwedê Teala me bigerênê ji wan însanên ku duayê wan meqbûl in. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn wesselatu wesselamu ala xeyrî xelqihi Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmeîn. Emanetî Xuda bin.